Heval Anahîta dema xweş be. Em bizanibin di nava du rojan de ev kongre çawa dimeşê. Ji herêmê ji Tirkiye heta Bakurê Afrîkayê jî jin beşdarbûna xwe dane çêkirin. Di roja duyemîn de nîqaşên bi çawayî hatin kirin nemaze bi çar sernavên ku hatibûn şîrovekirin. Dema we jî xweş be em spasiya we dikin televîzyona Belê. Ev dol hat lidarxistin û ev mutemerê neda îro roja duyemîn e. Neda jinên ê ku di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî digidanîn heta ku îro em giyan asta vî vî kongrê hanê. Roja roja ewil ku derbas bû gelek mihawirên gelekî xweş şeş mihwer derbas bûn û hemû jinên ku hazir bûnin ji bakur ji Rojhilata Navîn in û bakurê Efrîqyayê Rastî heta jina Efxanî jî gotê hat hazirkirin jinên Îranî jî. Îro roja duyemîn ji hundirê ji bo vê ku mutemeriyê ema di îro di gelekî jî werşat emel hat darxistin. Ev rewşat emel jî ew jî ji bo ku em karibin çawa rê û rêbazê ku em deynin mixrecatê ku jî ku em derxist Lê hatin derketin ku em karibin bi demê pêş jî ku em guhertineke jina di hundirê Rojhilata Navîn bikin. Rastî Rojhilata Navîn rewşek pir lawazî ku derbas dibe, komkujiyek bi heqê jina tên kirin, komkujiyek veşartî ye. Ema ew jî sedema çi ye? Sedema ku fikr û felsefa serokatî sala 1915 di demê ku muamara ser serokatî ku hat kirin, ew jî ji bo ku Rojhilata Navîn kirin qurbaniya mesalihê xwe yê êra esmanî. Îro rêxistina ku ku nedayê ev jî him jê hevgirtina me jina digire him jê jî xelaskirina jina ji wan pergalê pergalê Pirî ku ku ser ku jînê tê kirin jî ew jî ku em ser kar dikin. Îro ji bo ku em karibin ew nerînên û fikr û felsefa serokatî ku karibin ji rengê jinê heqîqeta jinê ku derxist li ser wê jî ku em karibin. Belê heval Anahît ez vê yekê jî ji we bipirsim. Ji herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê jî gelek nûnerên Ji pêkhateyan beşdarbûna xwe ji vê kongrê re dane çêkirin. Di derbarê Bakur Rojhilatê Sûriyê de nemaze, di derbarê mijara azadiya Rêber Apo de nîqaşên bi çawayî hatin kirin. Rastî hemû jinên ku îro ku hazir bûnin jî û taybet jî êm jinên hazir bûn jî ê ku berê di mubadera nû ji bo azadiya serokatî jî de îro em deyndarê wî fikrê nin ku em karibin serokatî ew hevalê jinê bû ku bo xelaskirina jinê ji ku ji quyûdê ê ku 5000 sal ku ubûdiyetê berê jin di bin ubûdiyetê de bû ku xelas bike ku em jî deyndarê wî fikrî nin û ku em karibin jî ku em derdora serokatî bin ku em çawa rengê jinê heqîqeta jinê ku di hundirê Rojhilata Navîn û Bakurê Belê heval Anahît dengê we tê hûn dikarin dewam bikin. Ku em karibin ku em karibin vê felsefa jin jiyan azadî ku serokatî hevaltiya jinê kir ku em karibin bigihînin jinên cîhanê giştî jî. Rastî gelek nîqaş tên kirin ku em karibin çawa di hundirê lîcana de komîte ku derxînin di hundirê mutemer de jî ku em jinên ku di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de ew jî têkevin cih xwe di wan komîte hatiye bikirin ku em karibin guhertinekê mezin di hundirê Rojhilata Navîn de bikin û Bakurê Efrîqyayê. Belê rastî Belê heval Anahît di bi deng de pirsgirêk hinekê heye. Ji bo wê ne em spasiya we dikin ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we bi rastî di bihîstina deng de wisa zehmetî heye ji bo wê ne em spasiya we dikin.